Belê temaşevanên me carekê dîtir em ê berê xwe bidin bajarê Hesekê ku li wê deverê gel kom bûne, malbatên dîlgirtiyan kom bûne da ku pêşwaziya zarokê xwe û xizmên xwe bikin. Li wê deverê nûçegana me Rolyana Ehmed hazir e ku dê zanyarî û hûrgiliyên dawî û helwesta malbat û xizmên dîlgirtiyan me re parve bike. Rolyana dema te xweş be. Belê Ehmed dema we tevayî temeşvanên Rojava TV baş be. Wek tê zanîn îro li bajarê Hesekê li çarxereya Sebbax ya bajarê Hesekê li vê derê gel amade bûne bi girseyî. Wek tê zanîn piştî daxuyaniya ku hatiye kirin wê îro şervanên Hesedê ku ji aliyê hikûmeta demkî a Sûriyeyê ve hatine girtin di şerên ku berî vê bi demekê rû dane îro serbest werin berdan û li vê derê kom bibin. Li vê derê wek tê dîtin di dîmenan de gel li vê derê kom bûne, malbet li vê derê kom bûne da ku pêşwaziya zarokên xwe bikin. Zarokên wan ên ku îro serbest hatine berdan li gorî hejmara ku tê payîn yanî hejmara ku tê payîn 232 şervanên ku ji aliyê hikûmeta demkî a Sûriyê ve hatine girtin wê îro yanî serbest bigihêjin Duwara Sebax li vê derê wek tê zanîn û dîtin gelek malbet li vê derê kom bûne. Em dixwazin nêrîna dayikan û bavan li vê derê bigirin. Hestên wan di vê rojê de çi ye? Belê dema te baş be, hîvdarim hûn baş bin. Serçavên mal û sala. Hestê we îro çi ye? Kî te hatibû girtin? Îro wê kî werê berdan? Du zarokê laya apê min in, Dilyar û Îvan birê hev in her du û em gelkî kêfxweş in û me navê wan dît û bi xêr û silamet bigihên nav ahlê xwe. Ev bû sê car em tên vir di intîzarê de bûn. Me em diman heya bas giş dadiketin û me ew nedîtin. Em xemgîn vedigeriyan malê. Ji 18 meha yekê de hatibûn girtin ev bû çar meh teqrîben girtîne û tezîbê de û birçîne. Her yek ji wan bûyî nîv insan. Ana sûretê xwe ji me şandin. Sûretê wan naşibin wan. Hingî tezîb û birçîbûn dan wan. Çavê we ronî be. İnşallah bi xêr û silamet bigihêjin. Sax be, Xwedê ji te razî be, saet xweş. Ya de hestê te îro çi ye? Kî te hatibû girtin? Îro wê kî were? Zarokê birê min ê Îvan û Dilyar û di hepsa hepsa Helebê de bû, di axtana de elhemdulillah û şikir gelekî kêfa me hat. Zarokê birê min hatin berdan, mala Xwedê ava. Va îro min vê derê ne kêfa dayika hema bê û a me jî û mala Xwedê ava. Şikir ji Xwedê re. Elhemdulillah û şikir. Saeta we xweş. Saeta qenata we xweş. Çavê we ronî be dayê. Sax bê. Xwedê ji te razî bê. Xwedê çavê we jî rihnî bike. Gelek spas. Berxwedan jiyan e. Yanî rastî kêfxweşiya wan, şadiya wan îro nayê ser ziman. Li vê derê kom bûne heyanî vê kêliyê benda zarokên xwe yên dilgirtî ne wek di dîmenan de xuya dibe. Yanî bi girseyî gelê bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê li vê derê kom bûne. Yanî rewşa dawî ya ku li vê derê vê awayî ye, hîna malbet li vê derê ye, hîna dîlgirtiyên ku ji aliyê hikûmeta demkî a Sûriyê ve hatine girtin, hîna negihiştine, tê çaverêkirin ku demek kurt de lezgîn de bigihêjin vê derê. Gelek spas nûçegeha me Rulyana Ehmed ji bajarê Hesekê dawî zanyarî û helwesta malbat û xizmên dilgirtiyan me re parve kir. Gelek spas bo te.